Bînerên Ajansa Xanî ev dem hewa baş bît. Em nûke li Rêveberiya Giştî ya Çandinê ne. Rêveberiya Giştî ya Çandinê oferek bi wan cotyaran heye ew ên Iraqê genimê wan a wernegirtî. Zanyarî zêdetir li ser vê oferê ez dê ji Rêveberê Giştî Berêz Ehmed Cemîlî wergirim. Berêz ev demê te baş bît eve çi oferek hewa pêşkêşî cotyaran kirî? Piştî ku prosa wergirtina genimî ji layê Wezareta Bazirganiya Iraqê bi dûmayîk hatî 16 heft, Wekî palpiştiyek bo cotyaran da ku ew genimê mayî li desta de nemînîtin, Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji layê kertê taybet ve ku kompanya Xoşnaw ev genime dihête wergirtin hel panzdeh heft ta ku panzdeh heşt dêya berdewam bîtin dîf xesyetên Iraqê her cotyarekî ku genimê wî mabît desta de û navê wî di prosa wê prosê de bît ewa ku Ew navê ku hatine hinardekirin bo Wezareta Bazirganiya Hikûmeta Îtîhadî, şêt seredana rêveberiyê me yê çandinê biket li qeza, ew dê wî birî pisûlekê denê û dîn te kompanyayê dîv xesyetên Iraqî dê wergirît. Berê Zehmet hewe çi zanyarî hene? Çend genim maye destê cûtyara de? Amarek li ber dest heye? Bi rastî wekî amarê ya deqîq me nîne, bes îhtîmal hendek cûtyar mabîtin genimê wan destî de. Çunke zûrbeya cotyaran xîlalê prosa wergirtina genimê îhtîmal e li bazarê azad firot bîtin. Bes her cotyarekî ma bît eve wekî palpiştiyeke ji layê hikûmeta herêmê. Her cotyarekî genim ma bît nûke destê de şêtin seredana rêveberiyê me yê çandinê biket. Ew di piştgiriyekê de nê bo kompaniyê ku genimê wan jê bête wergirtin. Evî kompaniyê çi serek li bo evî genimî dane? Pile yek û pile du dê çawa hêne firotin? Du pile ne, pile yek 550,000 dînar e, pile du 500,000 dînar e. Û nûke haliyen taban her cotyorek şêt seredana rêveberiyê çandina biket li qeza û ev dê piştgiriya denê bo kompaniyê. Gelek spas ku tu di gel me de bû. Belê bînerên Ajansa Xanî wekî Berêz Ehmed Cemîlî Rêveberê Giştî jî daye diyarkirin ku her cotyarekê genimê wî mabîtin ku Iraqê ne wergirbîtin ew dişên nû kes seredana rêveberiyê bikin ji bo tomarkirina navê xwe di heman dem de jî ev kese ne ev cotyare ne ev ên ku berî nû ke ev prose temam kirî nû genimê wan may dişên seredana vê re bikin û di heman dem de ev e wekî palpiştiyeke ji layê herêmê ve da ku genimê wana nemînte destê wana de.